Dem baş temaşevanên hêja. Ji bernameya Qada Xweseriyê bi xelekeke nû em îro mêvanên mala we ne. Em ê di vê xeleka xwe de îro berê xwe bidin navenda Yekîtiya Odeyên Pîşesaziyê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ku navenda wê li bajarê Qamişlo ye û ew bi xwe girêdayî Tevgera Civaka Demokratîk an ku TEVDEM'ê ye. Beriya ku em berê xwe bidin navenda Yekîtiyê, em ê bi hevdu re li dosyaya xwe temaşe bikin, paşê jî gera xwe di nava navendê de. Careke din dem baş temaşevanên hêja. Me bi hevdu re li dosyaya xwe temaşe kir û hin xetên qalind derbarê yekîtiyê de me nas kirin. Ji bo ku bêhtir em nas bikin û bikevin nava hûrgiliyên wê, em ê derbasî nava navenda yekîtiyê bibin, beşên wê yek bi yek bibînin û xebatên wan ji nêz ve nas bikin. Anha em û hûn bi hevdu re derbasî nava navenda yekîtiyê bibin. Merheba. Ser çavê min gelekî bi xêr. Çawa ne baş e. Spas ji bo we. Em pêşî te nas bikin. Ez Ezam im, rêveberiya Werfê Sina Bakurê Sûrî. Ya Bakurê Sûriyeyê tê. Ê baş e. Em derbarê karê we de nas bikin weke Yekîtiya Odeyên Pîşesazî yan jî Sînaa jê re dibêjin. Ji xwe hûn ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ne. Bi giştî dikarê çawa mesela ji me re binirxîne ev kar çawa dimeşê bi taybet ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê? Wek Xurfê Sînaa ê Bakurê Sûrî em wek sîstema meclisê em kar dikin. Her odayekê me meclisek tê de heye ew karê wan nake çopênin. Tenê em wek Bakurê Sûrî wa meclisa wa xurfan em çopênin milê karibin xidmetê bikin ji civakê re weke tenzîma rêxistina wan nake di aliyê civakê de. Ev civak wek sîstema berê ge rejîmê kar dikir ji war digotin yek îtîhadat ne neqabat. Neqabe sandîke. Sandîke kar dikirin ne feal bû yanî civakê çi gotiba negotiba ne bersiv jê re nedibû weke niha ke em karê gom dikin çi milê rêveberiyê bê em bi wana re em karin bi hevdû re karekî bimeşênin her du mil razî bibin. Yanî ew ku pirsgirêkê wan nake derkevin ema wacibat û hiqûqê ku ser wan nake hebin em bi hevdû re wî karî dişopînin. Yanî win wek Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê û rêxistineke giştî di navbera van yekîtiya de çêdikin. Em bipirsin aniha mesen di nava vê meclisa ku we anî ziman de yekîtiyê çi hene odê çi hene di vir de? Te dî wek niha em ser mijara Qamişlo em bêjin wek Sînaa Heye yekîtiya herefîn e jêr tê gotin. Herefîn hene ê fabrîqa ê maamila hene, ê alumînyum hene, ê efrana hene, ê meqalea hene, di nav de ê carûşa hene. Yanî beşê ku girêdayî civakê çi karî dibe. Di wir de cihê xwe digirê. Tiştê mamelê blok bloka hene me ê şêranî ê tiştê ku girêdayî civakê ku kar dikin di vir de hene ew jî weke hunerê wan nake dengê wan nake dihênin cihetê ku menî pê heke pirsgirêkeke wa bi temwînê re hebe wek miamila wan nake ew miamil weke bê muhamî dîfa ji wan re weke tê gotin Karê wana kê çopênê û parastina wana jî dike. Yanî çi pirsgirêk hebe, çi kar hebe, pirsgirêkê wê hene, çikê wê nake hene. Di wê milî de em wana ke digihin hevdû, em hevdû re karîbin karekî bikin yanî her du mil razî bibin. Wek vê yanî wek vê rewşê civînê we bi gel re çêdibin yan na? Her beşek Mehane civînek çêdibe. Yanî ya herî kêm weke beşekî yê molda berî demekê pirsgirêk bi wan derketin hewce kir û her isbo civînek hat çêkirin. Di isboa dawî de du civîn tê de hatine diyarkirin. Pirsgirêkê ê civakê bûn û ê yekîtiyê jî hebûn bi rastî. Me bi hevdû re me karîbû em bi hevdû re çareser bikin. Weke Tesîra em pê re ge derket, weke tesîra ku sera mazotê ku derket wana kire me tev de aliyê rêveberiyê û aliyê civakê me me wagihande hevdû piçkî wilo tewazin ketiye neqeba wana kide ema weke yekîtî her meh civakê re civînê xwe çê dike çi pirsgirêkê wana ke hebin Weke civakê belkî nikarîbê xwe bigihêne ciheta menî pê bi wê mişkilê ema ev yekîtî weke Pêşengiyê wan nake, bi hevdû re digihênin ciheta menî û çi qerar ku derdikeve civak tê de cihê xwe digire, şexaliya wî nake heye ew hin eqd îctîmaî a ku civakaya sivîl û rêveberiya xweser ge derket em bûne weke beşekî esasî di wir de çi qerar were danîn berî ku were danîn civak nirîna xwe pê didê yanî yan erê qebûl dibe yan qebûl nabe. Dûr de çi pirsgirêk derkevin bi hevdû re ji bo ku nebigihê mişkila meztir hem yanî miqabilî civakê ew yekîtî hel dibe yanî tiştekî ku her du teref civak û rêveberî yanî pirsgirêk dernekeve dûr de. Ana di vê rewşê de yanî gava hûn dibêjin em û milet yanî gor me fêm kirî hûn dibin weke girêkeke di navbera Saziyên Rêveberiya Xweser û civakê de. Li vir rola komînan çawa ye di vî karî de? Komîn beşê ku weke civakê hara di wir de her kesek di vir de girêdayî wê komîna xwe yê jî di hara de. Di vê dirê de yanî pirsgirêkê ku hebin weke kar ya weke sînaî pirsgirêkeke wî cuda heye ser ya ku ji harê ve derkeve. Ê li wir de di harê de pirsgirêka xwe di komînê de hel dike çareser dikin û di vir de tiştê ku kar in yanî mesela mazotê mesela min bên diyarkirin di wir de di civakê de yanî tenê ew xedemî wexta ku te dî rêveberiya xweser mazota ku diwezînê bi sara xedemî didê wan nake weke alîkariyekê didê civakê. Ê di vir de weke Kar hêwanakê mazot bêhtir ji war tê xwestin. Xedemat ji war bêhtir tên xwestin. Yanî ser weke rola sînaa, ser sînaiye, mentiqa sînaiyê ku bajarê de ava bûne, zift ji war lazim e, weke tiştê girêdayî ge belediyê tenê nihakê ev pirsgirêkê ku çêdibin weke meşarîa di wir de têne diyarkirin, bernamcê xwe wanakê dideynin. Di wanakê ne de em dihildin cihetê menî pirsgirêkê civakê ku tiştê ge sînaî bê ke kar bê bêhtir e ji ya civakê. Ji bo lo komîn ew karekî cuda dike û yekîtî jî karekî cudayî wê nakê dike. Yanî Lê tensîq navo de heye. Her heye. Tensîq kîja milî de bê wek mueseteyê rêveberiya xweser yanî Ew bê civakê tiştekî nadên diyarkirin yanî tevî wa rûnên bi hevdûran bi weke yekîtî karê me wan nekin wa bigihîn hevdû. Her beşek di beşê xwe de bûwe pispor yanî di wir de pirsgirêkin hene belkî darî weke milê rêveberiyê negihê wê astê yanî zanîbê nû ev pirsgirêk heye bes wek civakê weke her yek di Xwediyê malê pirsgirêka xwe bêhtir zanê. Ji bo wê nakê em wa pirsgirêkê ku derdikevin em hesabatna bêhtir dikin yanî çi başbûna wê heye û çi mesawê wê nakê hene. Di wê nakê de ji bo wilo ew pirsgirêk kêm derdikevin. Dema berê dema rejîmê we nakê yanî kesî xwe yanî xwedî wa dernediket. Yanî nebû ew sîstem nebû. Yanî tenê ew sandîka hebû bi nav û lê civak ji bîr kiribû. Ji bîrkirineke yanî. Pir yanî fecwe bûbû weka kortikekê di neqeba wa û hikûmetê de hebû ew nake yanî. Hunerê wan nakê nebûn yanî tişta ku biryarek hatibe ji aliyê hikûmetê kesî nikarîbû tê de nîqaş jî bike. Ema nihakê piştî ev yekîtî ku ava bû di wê yekîtiyê de her kes xwe dibîne pirsiyar e. Dervî wê nakê jî civak bi xwe yanî nihakê sînaî bê yan miletî bê Çi bê, çi pirsgirêkê wanakê hebin, tedî yek û rast berê xwe girtin hatine va odan, hatine mecalisa. Bê pirsgirêkeke me heye yan ka çareser. Cihê xwe nas kirine Cihê xwe nas kirine. Yan nihakê te ser mesela go nan, tedî berî demekê eslanî derket ji bo tesîrê xwediyê efrana hate girtin, gomê bigirin, biryara xwe dan gom bigirin. Ema wana anî weke civakê me li wa guhdar kir. Em karîbûn bi hevdû re wê û rêveberiyê bigihîne hevdû. Ew astangî û pirsgirêka ku derket me ji ortê re kir. Yanî piçkî wilo aliyê tektîkî di nav wanakê de pirsgirêk derketin, ema wa me wa gihand hevdû ew pirsgirêk nema. Lê ya herî girîng ku çareser dibe ev. Çareser dibe erê. Yanî nihakê di vê milî de bawer bike. Yanî ne ku ji ber ku rêveberiya xweser yanî em jê ne di wir de çi Pişniyarê me hebin, çikê me hebin cidî digirin, serê dibînin yanî ew pirsgirêk heye dibînin û xwediyê wê pirsgirêkê divê çareser bibê. Ji bo wilo jî yanî her rêveberiyê me ya rêveberiya xweser berî ku biryarekê bidê tiştekî bikê divegerî. Tiştê ku menî pê re bi wê nakê re bi hevdû re karîbin çareser bikin. Yanî di vê warî de pişta xwe we dibînê yanî pişta xwe bo xwe dike. Û civak jî xwe bi wa vê yekîtiyê qewîn dibînê. Yanî dibêje temam tişteke ku pirsgirêkek hebe em bi hevdû re karin çareser jî bikin yanî ew biryarê ku derdikevin tiştê ku derdikevin civak tê de eleqedar e. Yanî ew biryarek derkeve civak dibîne nû wela ez şexeliya min digihê cî heta ku menî pê bûye qerarê bi hevdû re wek asta anakê em û Heyet Daraib Maliyê bi hevdû re em digihine sîxekê ku ew Daraib derkevin berî ku derkevin ew mecalisê wan akê bi hevdû re dirûnin ku bigihin sîxekê derkevê ew maliya ku derkevê ser civakê piçkî kêm bê yanî ne weke demê pêş bê yanî hakê ew pirsgirêkê ku hene rewşa Sûrî tevahî yanî ne weke ne normal e weke berê yanî nihakê piştî hilştina rejîmê ku çêbûye piçkî ew kar kêm bûye yanî ne wek dema berê ye yanî nihakê di vê nakê de piçkî wilo tenaqudat çêbûne ema bi hevdû re wek rêveberiyê weke civakê em wa digihên hevdû karîbin çareser bikin. Di beşa maliya va me karê we nas kir. Ji xwe em ê derbasî nav beşê we bibin. Ew ode û yekîtiyê we hene. Em ê wan bibînin, nas bikin karê wan. Ji xwe eger hûn rê bidin me derfetê bidin em ê derbas bin. Xêr em kêfxweş in bi hatina we û ser çava dîsa ji we re û şimaşvanê we teva de ku we ev derfet jî da me em zanîbin civak bêhtir nas bike çi karê ku em ji wan re dikin çi xidmetê ku em ji wan re dikin dîsa spas ji bo we. Te re bê gelek spas bi te. Maliya va. Merhaba. Ser çava gelkî bi xêr ehla û sehla. Çawayî tu baş î? Ya ehlen we sehlen ser çava. Sax bê. Em pêşî we nas bikin navê we bi xêr. Macid Ebdê Rêveberiya Îtîhadê Miamila, Yekitiya Miamila. Û tu li vir kar dike yan karê te li ji derve ye? Na, ez li vê de kar dikim, di Xurfa Sînaa de, em tabi'ê Xurfa Sînaa ne. Erê. Dikarî hinekî behsa karê xwe bikî, karê we bêtir bi çi ve mijûl dibe? Em li vê de ji 2014 de hîn gava berî Xurfa Sînaa jî çê bibe, em tabi'ê SCS bûn. Ew me meamil Ev meamilê di Cizîrê de giş me kirin yek û di bin sîka me de dişixulin. Gelek meşakilê wan hebûn me giş hel kirin di riya îtîhadê xwe re û ev karê me. Yanî çi mişkila ku çê dibe ji meamila re, xwediyê meamila re gelek meşakilê wan û umalê cem wan carna çê dibin, lîcanê me yê silhê hene, lîcanê me yê malê hene hemû tişt yanî. Bêtirê xwe ev memelê ku hûn behs dikin ê çi ne meselen li vir memelê çi hene herî zêde? Di wextê nîzam de 15 memel di Cizîrê tune bûn. 15 tune bûn. Di elfên û erbetaş de gava ku me îtîhadê xwe çêkir giya heta reqema heştêyî. Xîzaiyat in. Xizaiyat in. Tiştê xwarinê. Ey xwarinê ne. Ê yanî ez ê ji te re mîsala ez ê hinka bêjim. Mamela patata heye, a kola heye, a avê hene, ê dihanata hene, ê munadîfata bi kamil gelek muamelê munadîfata hene, muamelê aş li cem me hene ew jî tabiî me ne, xirbal hene, sekib heye, mubîdat neftiyê hene ew muzîbat neftiyê hene. Yanî meamil ana teqrîben reqema wê giyayê dor 190 memelî. Yanî memelê ê ku li vê herêmê hene ev li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriya tenê Na na li vê de jî hene heta tiştê aîdê mentiqa me giştî îdara zatî. Û karê wa çawa ye? Meselen di wê asta mezin de ye yan em bêjin nû weke gava xwe nû destpêkê de bêje çawa ye? Na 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 memelê me her memelek yanî hinek hene jê heta 75 amila tê heye. Ser mistewa ne bes ino Cizîrê ye ew Qamişlo ye. Heta ge derdixin ji derve. Yanî ma di memelê me yê Burgul hene li vê de. Derdixin ji derve belkê xaricê Sûrî gişî ji derdixin. Memelê me yê betata hene derdixin ji derve. Memelê me yê dihanata hene derdixin ji derve. Ê kola çend memelê kola? Sê çar memelê kola li Qamişlê hene. Ê avê ne bes ino aîdê ino Cizîrê tenê ne ew îdara zatî. Tiştê zêde derdixin ji derve jî. Wek va memela ji ber ku aniha mesela em dizanin bê li herêmê dorpêç heye yanî zêde mesela ew mijara anîna xirada û derxistina wana hinekî zehmetî heye di vir de. Ew ew tiştê ê ku destpêkê em bêjin mewadê xam dibêjin. Mewadê ewelî em jê re dibêjin xam. Evana mesela ji ku peyda dibin? Mewadê ewelî tiştê ku tune be di riya sêmalkar carna em tînin. Yanî peyda dibin. Peyda dibin hinkî zehmetî heye hinek se'r buha dibe. Yanî ez ê ana mîsalek besît ji te re bînim xaz a ku dikeve kola de. Gava ku tê bê biqarîne bi Şamê û bi Helebê re û ji derve re firq heye. Çima? Heta ku digihê vê de se'r buha dibe. Te dît berê jî gumrik firqa rabia distand û nizam yanî dewxe bû heta digiya vê de. Dema rejîmê de. E. Erê ana umûr piçikî siviktir bûye. Siviktir bûye û umûr maşî ne ma dieminînin yanî mewadê xam miamilê me her yek xwe zebitandî şixulê xwe. Yanî em dikarin mesela vê encamê derxin sedema bihabûna tişta ji ber ku madê wa biha tên. E teban ev tiştek marûf e yanî. Yanî ana feradan birxulê me ji ê Tirkiyê erzantir e. Erzantir e. Çima madel cem me ye. Bes e, bes em ê ana bê kola gava got nîzamî çêke ne tîcarî be wê ji a di buhatir be. Çima lê enê mewadê ewelî heta got digihê cem me tesîrat çê dibin yanî. Pere hinkî zêde dibin. Erê, Gumruk û ma, zêde gumruk dibin. û e, e, ev sebeb e. Ey baş e. Wekî dî karê we ji xwe bi rengekî serkeftî helbet dimeşe. Walla tu zane hûn di mentiqê de ne. Yanî ev ezma ku em ketinê de û ev hisara ku ser Rojava û îdara zatî gişî çê dibe, tesîratê silbî gelek hene. Û rexmê wilo jî miamilê me dişuxulîn û nedihiştin ku gelek tişt hene yanî me qeda li ser wê hisarê dikir. Baş e destê we sax bin bijî ji we re. Karê we re serkeftinê dixwaze. Wê sax be ya ehle û sehlen û gelkî bi xêr ser çavan. Wê sax be. Destûra me bidê me em ê here cema barê te wa jî wa bibînin. Ya ehle û sehlen ser çavan. Belê temaşevanên hêja ji xwe li vê derê ji hemû pêkhateyan kar dikin, ji pêkhateya ereb, siryan, Misliman, xiristiyan ji her rengî li vê derê dixebitin. Ji xwe hevalekî me jî li vê derê ê Yekîtiya Firnan an jî nanxaneyan ji pêkhateya ereb e. Em ê hewl bidin ku em bikaribin bi kurdî û erebî bi hevdû re biaxivin û hinekî derbarê karê wî de nas bikin. Ji xwe em bi hevdû re em ê wî nas bikin. Anha merheba. Ehla û sehla. Çawa yî? Ma tu sax be. Tu ji min fêm dikî? Ah. Û tu dikarî bi kurdî biaxivî? Yanî hebkî. Hebkî? Hebkî. Pêşî em navê te nas bikin. Smaîl Derwîş. Smaîl Derwîş. Smaîl Derwîş, Yekîtiya Efrana. Yekîtiya Efrana yan jî nanxaneya, bi kurdî em dibêjin nanxane. Nanxane, a. Erê. Tu dikarî hinekî derbarê karê xwe de ji me re behs bikî? Em karê me musaedet Efrana ji bo muxalefata temîn tehîn, ard, ard, temîn mewad eweliyê, ev karê me. Muracaat muessesat e. Yanî hûn tiştê wayî mesela bêjin ard û filan wana hûn ji wan re peyda dikin. Ah. Yanî temîn ard e û newîyet li ard e û ev e. Û muracaata muessesat e ji bo meşakil hene, muxalefat hene. Ev karê min. Yanî gava pirsgirêk jî nav wa de derdikevin hûn dikevinê. Ah. Û hûn dikarin çareser bikin. Yanî nehnê. Heger zehmetî bi te re hebe bi kurdî tu dikarî erebî biaxivî. Em ê ji temaşevana re wergerînin. Temam. يعني نحن طبيعة عملنا ندافع عن الفران إذا في عنده أي مشكلة بأي مؤسسة كانت يعني مخالفات ناس تعدت عليه عن طريق مخالفات عن طريق ما نأمن طحين نأمنه الطحين يعني نأمن له كافة مستلزمات الفرن لإنتاج الخبز. Heval dibêje divê em hemû tiştên ê destpêke weke ard in, weke pirsgirêk in ku bi xwediyên van anxaneya re derbas dibin, em wana çareser dikin, bi wan ve mijûl dibin. Em dixwazin bipirsin pirsgirêkê herî zêde ku pê ve mijûl dibin yani ew mişkilê herî zêde derdikevin çi ne? والله مشكلة أنا مشكلة يعني تسعيرة ما عم توفي مع الفران تسعيرة جديدة سوينا لنا اجتماعات وكذا اجتماع صرنا نسوي وعم نحاول يعني نزيد هامش الربح للفران. Û ev bi we re çareser dibin yanî hel dibin؟ إن شاء الله إن شاء الله ويحل. Hewldanê we hene. آه آه إن شاء الله يعني والمؤسسات الإدارة ما عم يقصروا معنا كمان يعني يعني عم نراجع أي مؤسسة يستقبلونا. Û tensîqa di navbera we û rêveberiyê de xurt e. Ah temam xurt. Erê. Û di aliyê gel bi xwe de meselen milet gava hûn danûstandinê bi we re dikin ji xwe te dît nan tiştekî esasî ye di civakê, di jiyanê hemûyî de. Ê walla nan esasî ye yanî نوعي يعني هلا نوعية الخبز الجودة نحن عم نتابع الجودة أكثر شيء هلا بس نريد نحسن الجودة يعني التسعيرة ما تختلف يعني إذا يعني إذا شيء بسيط اجى على على تسعيرة الخبز إذا الجودة كويسة يعني يعني ما تأثر أتوقع. Yanî hûn hewl din hûn weke hevsengiyekê tewaznekê navbera. توازن إيه توازن بين المؤسسات وبين الفران. Erê. Eva dibêje dibe herî bêtir pirsgirêkê ku derbas dibin pirsgirêka nirxê nan bi xwe ye. Yanî di navbera em bêjin ew kesê ku nan çê dike û welatî gava ku dikirin hewl didin ku di navbera wa her duwa de hevsengiyekê çê bikin û hem jî di navbera gel û saziyên rêveberiyê de hevsengî çê bibe. Ji xwe val weke me dîtî yanî hinekî kurdiya wî heye lê hinekî zeîf e. Ya kurdiya me zeîf e. Tu bi xwe tu ji Qamişlo yî? Ez ji Qamişlo ya. Ji berê ve ji Qamişlo ne? Ji berê em Mirdelî ne. Mirdelî ne. Mirdelî ne. Erê. Ê çi eceb tu bi kurdiya te pêş neket? Ê walla. Pirsgirêk çi bû? Wilo çêbû. Wilo çêbû. Wilo çêbû ê walla. Ê baş e em kêfxweş in me hûn dîtin me karê we jî nas kir. Sax ala Te her hebê malî ava got. Ehla û sehla tu sax. Êsa tişkî dibêje di dawiyê de. Tu sax tişkî na dibêjim. Wey te her hebê. Gelek spas bo te. Gelek spas. Merheba. Ehla û sehla. Çawa yî? Baş sax be. Em te nas bikin pêşî navê te bi xêr. Hevala Friyel muqataa Cezîrî Xurfa Sîna. Xurfa Sîna em kar dikin. Ez bawer im tu jî tu ne Kurdî. Ne ez Ereb im. Tu Erebî lê tu Kurdî dizanî. Heva ne gelekî. Yanî tu dikarî bi me re heyanî dawiyê bi Kurmancî bikişînî? Wellahî Ji ber hevalê beriya te em çûn Kurmanciyayî ne zêde. Ha hinekî Erebî hinekî Kurdî axivî. Tamam em hinekî di aliyê karê we de nas bikin. Bi taybet yanî divê di vir de weke di yekîtiya di odeyên pîşesaziyê hebûna we û taybet weke jin hûn tê de hene. Ev karekî çawa tê meşandin, temsîliyek çawa hûn tê de dikin? Wellahî karê jinê tedî hemî yekitiye yanî hemî muqata ya Qamişlo yanî Dirbisbî Dêrikê Amûdê jî hemî muqata ya Qamişlo jin hene û her yek ser karê xwe disekinin. Karê dike ji bo tenzîmî, karekê ê sicila, ê cewla ser sînaî yanî hemî kar yanî wek rîasê muşterekê wek zilam dişixulê yanî ferq tune. Yanî ne înê mecalê sînaî yanî dernakeve jin bileks derkeve cewlat û hemî tiştê yanî jê xistin û kar bike. Yanî çi kar dibe? Jin jî cihê xwe tê de digire. Ekîd, ekîd. Di vî alî de yanî wilo carna jê mesela ecizî dernakeve. Taybet em bêjin ev karê ku anha em bêjin piraniya wê mêr dikin. A rast e. Yanî em bêjin sînaa Mecalê yan sînaa bêjin me'mel in. Ma ana tedî me'amil giş girêdayî sînaa. Me'amil gelek hene yanî heme mantiqa yanî me'mel hene. Me'mel tedî îtîmadê wê ser jinê yanî. Ey umal dişuxilin jinê bêtir yanî xort û zilam yanî dişuxilin. Çend cara em çûn ziyara me'amila yanî maşallah karê wê baş e û neşît û dişuxile yanî ey pirsgirêk tune yanî. Me nû ana wextê munasebe çêbû eydê jinê Em çûn ziyara wa û hedî ji wa qediman û mubarakan ji wa re yanî bi eyda wa ev tedî munasebek alemî yanî eydê jinê alemî erê wela. Tedî xurfa sînaa yanî piskirêke wê tedî heme alem dibêjin ino sînaa ne tabiê jinê yanî zilam tenê yanî gelekî ew dişixulin. Bilaks cem me ferq tune. Heme mentiqa me muqataa Qamişlo û dervê Qamişlo jî kar dikin û karê we rast bi û saeta we xweş. Wey te her hebê. Zimanê tê kurdî jî gelekî baş e. Tu baş diaxifê. Hûn xwe hûn xelkê Qamişlo ne, ne? Erê ji ber wê danûstandin û kurdiya te xurt bûye. Baş e bijî ji te û karê te re û zimanê te yê xurtî golo tu pê diaxifê. Te her hebê. Malî ava ku wextê xwe jî da me. Gelek spas. Spas. Belê temaşevanên hêja li vê derê em digihêjin dawiya gera xwe, em ber bi dawiya xeleka xwe ve diçin. Em xatirê xwe ji we dixwazin, ji vir heyanî xeleka bê li benda me bin, li cihekî nû, saziyeke nû û mijareke nû. Anha jî hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de, dem baş.